مرحبا، ناوی من زكريا هopkinsa و از دخوازم لسر دروكا اماراتي مندي انجي اماراتي كيليس تشتن كو من نو هن بويا بويرو بارد بكم. اجبو كرمانجي خوي يا خارب لبورينيا دخوازم. اف جارة منا يكم كو از بكرمانجي داقفم. از برنوما از بپرانی بكرمانجيا افرينê داقفم كو هون دزانن او ج كرمانجيا ستاندرد هنكي جودايا. هيفي دارم از د vîdyoyê بپرانی بكرمانجي ستاندرد باقفم. ديسا جي از بو كرمانجيا خوي يا هارب لبورينê دخوازم از دزانم بليف كرينا من ناباشا. لا از هفيدكم كو د vîdyoyên pêşerojê do ez ê çêtir biaxivim. Min her wiha versiyoneke İngilîziya vê vîdyoyê çêkir, hegar hûn İngilîzî dizanin, ez pêşniyar dikim ku hûn wê temaşe bikin. Başa, em dest pê bikin. Tiştê belkeş ew ku Emirata Mendî Emirata yekê serbixwe bû ku nêzî çar sedsalan hebû. Bi piranî ji bilê Kurdan an jî bi taybetî Êzidiyan ku ez ê paşê li ser biaxivim ti kesî ew bi rêv nêdibir. Em peşî li cihê ku Emirata Mendî lê bû binerin. Bi rastî ji Emirata Mendî ro Emirata Kîlîs jî tê gotin, ji ber ku Kîlîs bi jarê giringê vê Emiratî bû. Dibe ku navên vê Emiratiyê gelek bin, lê çavkaniyên dîrok yên li ser vê Emiratiyê pir kêm in. Di rastiya do dibe ku ev cara yekem bi ku kesek hemû agahiyên li ser Emirati Mendî li cihekî kom kiriye. Ji bo vê vîdyo û winayên min hin çavkaniyên deman bikar anîn. Ev çavkanî bi Kurdî û Erbî bûn, lê min piranî yên Kurdî bikar anîn ji ber ku Erbî min nabaş e. Gelek agahiyên di van çavkaniyan do ji aliyê zanayekî ezmanî ve hatîbûn nivîsandin. Ev zanayî bi Farsî dinivîsand, navê wî Serheng Elmas Xan bû. Navê pirtika wî Şahnamê bû yo Şahnamê Kurdî bû. Çîrokên ku wî nivîsandê bûn ji ku re rê hatin, ji çîrokên dîrokî yên ku Kurdan di herêmê do ji hev ro digot. Her wiha ev Emiratî bi navên cuda dihat zonin, bi taybetî Emirata Kîlîs, lê ji ber ku fokusa vê vîdyoyê Malbata man de, ez ê jê ro bibêjim Emirata Mendî. Emirata Mendî li vir bû. Niha ev der di navbera Tirkiya û Sûriya do ye, lê helbet di wan diman di Tirkiya û Sûriya tune bûn. Niha beşa Sirakiya vê heramê jê ro Efrîn tê gotin, lê ya herî giring Kîlîs jî tê do bû. Ev der pir Kurdî bû, hê jî pir Kurdî ye, lê ferkak heye. Di dema Emirata Mendî do ev der pirtîr Êzidî bû. Di rastiya do Malbata Mend Êzidî bû. û hema her kes di vê dîrokê do Êzidî ye. Bi rastî Êzidî komekê olî û etnîkî ne. Ew di gelek tiştên di wek mezliminan in, lê di tiştên din do
جودانا. Lebele au beshek je Malbata olana kujero olen Abrahami tegoten. Ev tewe wateku au behemon wadaye yek bewardiken. Çawaku Mazdaman, çawaku Maseh, çawaku Yahudi beheman wadaye yek bewardiken. L'ser Êzidiyan gelek tiştena û gelekî tebet û xweşkin lê em vegirin ser Mîrektiya. Mîrektiya Mendî wek diyariyek ji Selahedîn ji vî kesî ro hatîbû dayîn bi navê Şêx Mend. Wekû hûn dizanin, Selahedîn ji bo hemû gelîn rojhilata navîn kesek dîrokî ya pir giring bû ji ber ku wî li dijî heqçiyên Ewropê şêr kir û kiris kirt. Ez dikarim gelek tişt li ser vî zilamê bibêjim. Ji bo vê çîrokê giring e ku em du tiştên bizanin. Yek, Selahedîn dewleta Eyûbîyan ava kir û du Selahedîn Kurd bû. Zanîna vê yekê giring e ji ber ku Malbata Mend jî Kurdî bû. Ev yek ji sedamên ku Selahedîn ev Mîrektî da Şêx Mend bû. Sedemeke din jî hebû. Heger hûn li vir binirin, bavê Şêx Mend kesekî Êzidî ye pir giring bû û hê jî wisa ye. Navê wî melek Selahedîn bû. Jê ro tiştek wek mîrê hevê têgotin û bira wê mîra rojê bû. Melek Selahedîn herî kem sê kur hebûn. Her yek destpêka malbateke giring di dîroka Kurdî de bû. Bi şemsadîn ro Malbata hekarî destpê dike û bi behadîn ro Malbata emadiya destpê dike. û jî keça melek Selahedîn ji bo Êzidiyan jinik pir giring e, heta niha jî. Navê wî xetûna Selahê bû. û belê kur Şêx Mend hebû ku destpêka Malbata Mend bû. Piştî ku Selahedîn vê Mîrektî dawî, wî Kurd û Êzidî herêmê yek kirin û ji wê ro merî mîrana û merî Kurdan dihat gotin. Min ji bo wenayê wî mar çêkir, ji ber ku di ziyaretê Şêx Mend de gelek mar hene. Ev di çanda Êzidî di tiştekî baş e. Şêx Mend ev kir hebû û wî ev kir hebû û wî ev kir hebû. Min nikaribû ti agahî li ser van her sê mîran bibînim, lê ez dizanim ku wan heta hatîne Moğolan Mîrektiya ferman dikirin. Dema ku Hûlagên xan hat Mîrektî Kîlîs, wî her tişt hirab kir. Ev dawiya Eyûbiyan jî bû û cara yekem Mîrektî Kîlîs serxwebûna xwe winda kir. Lê tunê 2 sal paşê gelekî nû bi navê Memlûkan li dijî Hûlagan xan şêr kir û ew ber bi Îran vi paşê vişand. Li şûna ku Mîrektî Kîlîs bigirin, wan ew dîso da Malbata Mend û Mîr Ahmed Beg. Çavkaniyên min li ser vê demê pir tişt nabêjin, ev dema ku Memlûkan herêm bîrev dibir. Lê belê tiştek giring heye ku em fêm bikin. Herçî kes Memlûkan herêm bîrevê dibirin jî, wan Mîrektî Mendî bîrevê nadibir. Ev rast bû heta ku Memlûkan nû dest bi rêvanbirinê kirin, ev Memlûkên behrî bûn. Ev Memlûkên nû
ji Cerkasistanê dihatin. Cerkasistan herêmeke başûr Rûsya, Armanistan, Gurcistan, Azerbaycan ji van derin. Çavkanî dibêjin ku Îmiretî Mendî dema ku Memlûkan biharî hatin serxwebûna xwe winda kir. Lê xwîna Malbata Mend berdewam kir. Cara din ku em li ser Malbata Mend dibihîzin, ew bi Kasîm e. Kasîm pir giring bû ji ber ku wî Emirata dîsa anî serxwebûnê. Çarûka Kasîm di dema dawiya Memlûkan di Emiratê de û destpêka ezmaniyan di herêmê de dest pê dike. Kasîm bi Sultan Selîmê Yekem re Sultanê Ezmaniyan hot û li dijî Memlûkan şêr kir. Her wîha ev zilam jî heye ku kesekî dinê giring e di çîrokê de Şêx Êzidîn. Şêx Êzidîn bi Memlûkan re hat ku li dijî Kasîm Bêg û Sultan Selîm Yekem şêr bike. Bas di dawiya de Kasîm û Sultan biserketin. Poşê Sultan Îmiretî dîsa da Malbata Mend û Îmiretî dîsa serbixwe bû. Lê belê Şêx Êzidîn hat cem ezmanê yekî bi navê Kereca Paşa. û jî Kereca ro lê belê Şêx Êzidîn hat cem ezmanê yekî bi navê Kereca Paşa û ji Kereca Paşa re got ku Kasîm xerab e. Şêx Êzidîn diraw dikir lê Sultan guda wî. Wê paşê Kasîm kuşt. Desthilata paşê çû bîra Kasîm Habîb. Dema ku Habîb bû emîr, Kereca Paşa ew vexwend Helîb. Dema ku Habîb bû emîr, Kereca Paşa ew vexwend Helîbê. Lê ev hapandîn bû û paşa Habîb jî kuşt. Poşê desthilatî çû Şêx Êzidîn. Li ser Şêx Êzidîn tiştekî din tuneye, ji bilê ku ew heta mirîna xwe emîrê Emirata Kîlîs bû. Piştî ku Şêx Êzidîn mir, desthilata çû Mehmed Bêg. Neçû Malbata Şêx Êzidîn, ji ber ku ti kes di Malbata wî de rêvê berekî baş nebû. Berî ku ez çîrokê derbas bikim, divê ez vêgirim dema ku Kasîm hat kuştin. Di dema ku Sultan Kasîm kuşt, Kasîm bi Sultan û kirê xwe Cempalat re digiriye. Piştî ku Sultan Kasîm kuşt, Sultan kirê Kasîm bi ezmanî re hişt û Cempalat bi ezmaniyan re mezin bû. Cempalat bi kirê mezin dihat nasîn û şervanekî baş bû. Dema ku Sultan Süleymaniyê Yekem bû Sultanê nû, wî xwest ku Cempalat bibe xwediyê Emiratî yeke. Lê ew tirsiye ku Emiratî Kîlîs bide wî, ji ber ku wî nexwest serêşî. Ez difikirim ku gelek ku di Emiratî Kîlîs de dijêya şervan bûn. Belkî Sultan Süleyman naxwest ku Emiratî pirhez bibe. Wî helab û cihêndin da Cempalat, lê Cempalat Emiratî bavê xwe dixwest. Gelê Emiratî Kîlîs jî dixwest ku Cempalat rêveberiya bike. Wan dixwest ku Malbata Mend vigire. û Sultan Süleyman paşê desthilatî da Husên Xanê xadim. Wî jî Husên xwest ku Emiratiya birêvê bibe û bibîne ku çareserî heye an na. Piştî demekê Husên ji Sultan re got ku tunê Cempalat dikare Emiratê birêvê bibe ji ber ku ew cihekî tund û zehmet bû. Piştî wî Sultan di dawiya de Emiratî Kîlîs dîsa da Malbata Mend bi Cempalat. Cempalat rêvêberekî baş bû û Emiratî bi hişyarî
וכחואתי ברבבר, וג'מפלת נוט לסד סל ג'יה, וג'י ג'מפלת אב דה קור hebûn. דמקומיר מîrektin קרוי ג'פר בג בו. מחבן ג'פר בג נאوک باویخوی بو. او پر بلز و تند بو. از نازانم بویارن کر لپشتی دمکه مîrektin حبیب بگ بو. dîrokeke ku gendeliya azmaniyan dema Sultan Murad seyem do nişan dide. Habib 5000 dinar dawi ku bebe amir. Sultan arekir ji hebabro lê zû ew ji bîr kir. Sultan arekir ji hebîbro bas zû ew ji bîr kir lê tiştekî çêbû û Hüseyin beg bû amîr din. Hüseyin beg amîrê dawiya yê Emiratî Mendî bû. Çîroka Hüseyin beg ev ê ku wî bi ezmaniyan ro li dijî Farsan şêr kir û ezmaniyan winda kir. Çîrokek dirêj e, ya giring e ew ku em fehm bikin ku ezmaniyan ji ber şaşî û gendeliya xwe winda kirin. Lê wan Hüseyin beg sûcar kirin ku li dijî Farisan winda kiriye û wan ew kuştin. Dema ku ezmaniyan Hüseyin beg kuştin, biraziya Hüseyin Emiratî bireva dibir ji ber ku Hüseyin bi ezmaniyan ro şêr dikir. Navê biraziya Hüseyin beg Alî beg bû. Alî û gelê Emirata Mendî pir hers bûn ku Sultan Emirê wan kuştî bû. Wan li dijî ezmaniyan şêr kir. Serhildan li seranserê Lubnan û Sûriyê bilav bû. Ji bo demekî dirêj wan li dijî ezmaniyan bi ser ketin. Gelek herêmên Sûriye azadiya xwe bi dest xiştin. Poşê li helebê şerekî mezin di navbera Alî beg û Sultan Ahmedê yekem do çêbû. O zimanê di şêr do pir jîr bûn û Alî beg her tişt winda kir. Poşê Alî beg reviya cem Sultan û got ku Alî beg na li dijî Sultan şêr dikir lê mirovên xerab dora Alî beg girtî bûn û nadidan wî hilbijartinek. û ew kêfxweş bû ku wan bişîne şêr û bimirin di dijî Sultan û ew kêfxweş bû ku Sultan wan hemûyan kuşt. Sultan Alî beg êfû kir lê ew şand Mîrektiyekî din a li Romanyayê bi rêvê bibe. Dema ku Alî beg diçû Romanyayê, Sultan ew da kuştin. Ev dawiya Emiratî Mendî bû û dawiya serxwebûna Kîlîs bû. Ew nêzî 400 salan dewam kir. Lê çîroka Malbata Mend bi Emiratî nakede. Şervanan ji Alî beg 80 sal derbas kirin di şêr do li dijî ezmaniyan. Dibe ku we bihîst dibe ku Êzidî rabîr bûn, lê nîha hûn betîr ji çîrokê dizanin. Êzidî herî kem Êzidiyên Efrînê natinê dizbûn, ew mirovên ku ji bo Êzidiya xwe şêr dikirin bûn. Wan dixwest ku o zimanê wan bi rêv bibin. Her wîha tiştekî dinê pir giring heye. Malbata Mend heta niha derbas dibe. Gelo we li ser malbata Canbalat li Lubnan bihîst e? Ew yek jî malbatên herî giring di siyasa Lubnan do ne. Li nav binirin Canpolat. P ya Kurdî bi guherînin B ya Erebî û ew aynê tişt e. Piştî Alî beg gelek endamên Malbata Mend ji Sultan
Ravian u tevlî Malbata can bolat li Lubnanê bûn. Malbata can bolat ji dibêje ku ev rast e. Ya belkeş eva ku Malbata can bolat cirûzê ye, na Êzidî ye. Hin jî ev aynî Malbatin. Wisa çîrok heta îro delbas dike. û niha hûn li ser Emiretîya Mendî an Kîlîs dizonin. Mîrektî û Êzidî ku bi sedan salan serbixwe bû. Gelek spas ji bo temaşekirinê. Spas ji bo ku we gudarî kirdiya min a xerab kir. Lê ez ê bi rastî kevxweş bûm ku min ev vîdyo çêkir. Bas kêfa min tê ku akonîm li ser Efrîn û Emiretî Kîlîs dizonin ji kirêma xwe like û subscribe û şîrovê bikin. Heta cara din ser çavan, ser serê min û baxetîra we.